Ajansa France Press raporek derheqê êrîşa Tedmurê û kuştina sê Amerîkiyan belav kir. AFP dibêje ku êrîşa ku endamekî hêzên ewlekariya nû ango a Sûriyê pêk aniye, qelsiya hêzên ewlehiyê yên girêdayî Şamê nîşan dide. Yanî wekî ku bibêje ev êrîşa han nîşan dide ku hêzên ewlekariyê yên girêdayî Şamê pir qels in, pir lewaz in. Li ser zimanê lêkolînerekî navneteweyî jî dibêje ku hindek kes vê gavê di nava hêzên Şamê de hene pir tundrew in û amade ne ku şerê Amerîkayê bikin. AFP diyar kir ku vê êrîşê Şam xist rewşeke krîtîk de û destnîşan dike ku sedema vê êrîşê leşkerkirina kesên tundrew e. Çavkaniyên Ewropî ji Ajansa Fransî re dibêjin ku tevî HTŞ'ê xwe dûrî rabûrdûya xwe ya cîhadîst dixîne lê belê çekdarên tundrew hene li dijî riya siyasî ne. Lêkolînerê di warê cîhadîstan de Jîrom Drîfon diyar dike ku li şûna desthilat bi baldarî kesan di nava leşkertiyê de qebûl bike, rêkarên xwe sist kirin. Lewra îro roj hindek çekdarên wê hene amade ne ku şerê Amerîkayê bikin. Li tenişta vê yekê pisporê karûbarên Sûriyê Nanar Hewaş hişyariyê dide ku dibe ne tenê êrîşkar vê fikrê di mejiyê xwe de dihewîne, dibe gelekê wekî wî hebin. Her wekî dibîne ku dibe Amerîka piştî vê êrîşê bêhtir êdî li gel Hêzên Sûriya Demokratîk bixebite.